Hîro edî ye. Edî ediya misilmana ye, edî ediya Remezanê ye. Li ser ediyê meri pir zêde kanê şorê bikê. Ama li ser me'nê edî ez di kelîma bêjim. Edî kelîmeke erebî ye. Me'na xwe kêfxweşî ye. Xweda Ezze ve Celle li ser rûyê dinyê hediyeke mezin dayê misilmanay. Misilmana rojiya xwe yê Remezanê girt. Rojê girtin mehekê. Ediya Remezanê hediya rojî ye. Xweda Ezze ve Celle di dawiyê girtinê rojiyê de hediyeke da me misilmana. Navê wê hediya mezin ediya rojiya Remezanê ye. Got heger em sal danzdeh meh umrî xwe tev nolê rojiya Remezanê bikin se, got çito di nava meha rojiyê Remezanê de em çîzgiyê helal û heramiyê dîqet dikin? Got em li hember însanekî disekinin me pir zêde diqeherînê. Haşa got em dikê zêfekê bikin, em diwêjin got em e bi rojin e. Ez nikam di vî zimanê xwe yê mibarek de kelîmeyê Xwedê û pêxemberê Xwedê jê hezkirî derxime derva. Em wa kelîmeyê neyê xweş şinda da diqultînin. Semeda xatirê rojî em dilî misilmanan naşikînin. Semeda xatirê rojiya Remezanê di vê mehê mibarek de em giraniyê didine ser îbadetê. Ku heger sal danzdeh mehî salê em nola rojiyê Remezanê kaniwin derbaskirin bidin se, Bira em rojiyê neyrin. Ama ew ehlaqî mey di mehê rojiyê Remezanê de heyî, em di mehê di de jî heger ya şemîş biwin se, xwediyê wî ehlaqî win se, înşellah Xwedê dikê ediyeke mezin me dê ye. Ew ediya li axîretê dikê ediya cennetê wê ye. Ya Rabbî tu me bigeynî ediya cennetê, semede xatirê vê ediya Remezanê înşellah. Vê carê mana ediyê kêfxweşî ye. Ê madem kêfxweşî ye, em ê kêfxweşbûnê xwe bi hevdu re pare vekin. Em ê kêfxweşiyê xwe ji hevdu re bêjin. Tenê kêfî min xweş bûyê ne bes e. Got çito kêfî min xweş bûye, ez e kêfî cîranî xwe jî xweş bikim, kêfî pîrê xwe jî xweş bikim, kêfî misilmana jî xweş bikim. Got min kêfî wan xweş kir, înşellah hinek misilman hene ji kêfxweşiyê mehrûm mane. Ez ê bi destavêtinê beriyê xwe kêfê wan misilmanê feqîr jî xweş bikime di vê ediya rojiya Remezanê de înşellah. Me'na ediyê kêfxweşî ye. Ê madem kêfxweşî ye, ez jî kêfxweşiyeke di dilî xwe de bi we re pare vekim. Elhemdulillah Xwedê emrekî dirêj bi we û zariyê we giyadê înşellah. Yaşê min bûne 31 û ez ketime sala deha, ez melatiyê dikime, xocelxiyê dikime. Li Şirnaqê, li Sirûcê, li filan derê pir gunda ez mam, pir tecrübe me kirin, me pir însan nas kirin. Hemanî ez vê kêfxweşiyê xwe bêjim, qasî ku du sal in li gundê Gonigê di nava 31 sala de huzûr ketiye dilê min e, wekî din li tu dera, li tu gunda, li tu cemaeta va huzûra min nedî, we kêfê min xweş kir, Xwedê kêfê we xweş bike, ez ji we giya razî me, Xwedê ji we giya razî be înşellah. Ez ji we hez dikim, Xwedê ji we hez bike. Di ediya rojiya Remezanê de Xwedê em gehîştandine hevdu di vê camiya mibarek de, piştê wefatê me giya li cennetê destê me giya bigehîne hevdu înşellah. Win jî cari cara kêfxweşiyê xwe ji misilmanan re bêjin, misilmanan ji wê xewerê xweş mehrûm mekin ku kîneke, nefreteke, xeddariyeke, qehrek, nerindiyeke ku di dilî wî misilmanî de hey, bi wê kelîmê te bi îzna Xweda Ezze ve Celle ew qehrê di dilê wî misilmanî de heyî, înşellah nolê bûzê di bin royê de yê ku çito dihilê, nolê wê bûzê ew kînê di dila de jî yê were hilandine. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje, Ku we ji misilmanekî hez dikir se, ji boy rizayî Xwedê wûnine ser zimanî xwe wê hezkirinê xwe. Bêje ku filan kes, ez ji semede Xwedê ji te hez dikim, semede Xwedê. Ku tu semede Xwedê hez bikî se misilmanekî li ser rûyê dinyê, ew hezkirina dikê û her diya bi hev re bi destekî girtî biwêye cennetê ye û ediya Remezanê ye. Em dikê di bin siyê şînê de nekevin ev bin vê ediyê. Ez zanim ruhî me parçe bîye, dilî me jan didêye, çavê me şil bîye. Li coğrafyê misilmana herro herro xeberê mirinê têye, herro herro xwîn tê rijandine. Viqasa şîn, viqasa nerindî, viqasa dilekî bi jan, viqasî bi çavekî şil. Em ketine ediya meha Remezanê. Ama semede xatirê ediyê. Edî mibarek e, ediya we jî mibarek bê. Ê madem edî mibarek e, em dikê herê tiştî xwe deynine hêlekê, bi kêfekî xweş, bi dilekî mibarek ji ediyê re bêne merhebayê. Kêmayiyeke vî memleketiye pir e mezin e û wextê ku misilmanekî em bêjin pênc meha, şeş meha, heft meha ya jî mehakê du meha deh riya ku berî ediyê Remezanê wefat dikirse, bav û diyê xwe, zariyê xwe, birê xwe ku kê wefat kiriye se ku dikê tê ketana ediyê, digotin ku va ediya semede me ediya reş e, va ediya reş e, li wê malê te edî nedidî. Hîro jî li gundê Gûnikê belkî hinek misilman semede xatirê wan miriyê xwe yê wefat kirî, dikê di ediya rojiya Remezanê de dilê xwe nexweş bikin, çavê xwe şil bikin, Di bin siyê şîneke mezin de têkevine ediyê, va kêmayiyeke mezin e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çiye herba Bedîrê ye di rojiya Remezanê de. Ji herbê vedigerê tê bajarê Medînê 27 rojiya Remezanê ye. Ku xwe digeyînê bajarê Medînê xeberê didine Pêxember aleyhî selam, Ya Resûlê Xweda qîza te Ruqiye wefat kir. Resûlê Ekrem dilê xwe jan didê, çavê xwe şil diwin, ruhê xwe parçe parçeyî diwê. Ew jî beşerek e, ew jî însanek e. Qîza xwe, pîra Hezretî Osman di 27 meha rojiya Remezanê de wefat dikêye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem heya siwa nimiya ediyê, şînê qîzê xwe dîgrê, dilî xwe jan didê, ama bi çavekî şil narê camiyê, bi çavekî şil ji ediyê rojiyê Remezanê re nawê merheba. Salek sera derbas diwê, di meha Şewwalê de dûyî ediya rojiya Remezanê, sala hîcretê ye çara de Resûlê Ekrem û sehabiyê xwe derketine herbê ye. Li meydana Uhudê li teve serokê şehîda Hezretî Hemza heftê mêr kurê mêra li meydana Uhudê dikevine heriyê, têne bajarê Medînê. Duyî Şewalê em niha di yekî Şewalê de ne. Duyî Şewalê Zîlhîceyê, duyî Zîl zaten di duyî Zîlhîceyê di Zîlqadê de jî Îdiya Qurbanê ye. Du mehe sera derbas nawin, Resûlê Ekrem ji Îdiyê Qurbanê re jî diwê merheba. Em wê ediyê va jî dinêrin, Resûlê Ekrem êşa apê xwe Hezretî Hemza da tînê hêlekê, dilekî bê êş, çavekî neyşil ji ediyê qurbanê re diwê merheba. Yanî ku çiqasa şînê me hene se, dilê me şikestî hene se, ku çiqasî em hatine êşandine se, ruhî me hatiye parçekirine se, ku çiqasî em hêviya edaletê benî Adem in, Wê edaletê şûnê xwe nediye, zulmeke mezin li me hatiye kirine ku çiqasî ji terefê zalima de me zulm diye, em bûne mazlûm ese jî. Em ê mazlûmiyetê xwe hîro deynine hêlekê, dilî xwe ji kesî deynine hêlekê, hîro em ê şînê xwe deynine hêlekê, hîro ediya rojiya Remezanê ye, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di vê ediya rojiya Remezanê de, Kêfê xwe û kêfê misilmana tev xweş kiriye, em jî dikê kêfa xweş bikine înşellah. Ya Rabbî ew misilmanê di şîn malê wan de heyî, semede xatirê vê ediya rojiya Remezanê wê şînê tu ji malê wan deribixî. Ew misilmanê dilê xwe hatinî şikestandin, semede xatirê vê ediya rojiya Remezanê tu wa dila temîrkirin bidî. Ew misilmanê çavê xwe şilbûnî, semede xatirê vê ediya rojiya Remezanê, tu wa çira wa çava damalî, wa çavana zehakirin bidî ya Rabbel Alemîn. Û misilmanê zêde qedirgiran, meseleke mezin hey, her ku ediyeke tê se, em li ser wê meselê disekinin. Û ji min pirs kin se, ez xa tewr hez nakim qale wê meselê bikim. Ez naxwazim wê meselê şorê bikim. Em pir qale wê meselê dikin. Em wê meselê pir zêde şorê dikin. Tabîrê caîz e se em kelîma îsraf dikin, şorê îsraf dikin. Ez naxwazim vê îsrafê bikim. Ama car cara jî ez dibêjim ku lê ku ez bikim. Lê ser vê gotinê min bes dilek were temîrkirin, bes di misilman werin nêzîkê hevdi biwinse, va şerefa semede min bes e. Semede wê jî di her ediyê de du kelîma em qale biralixî Îslamê dikin. Va mesela pir tê şorêkirin. Nola min gotiye ez hez nakim şorê bikim. Pekî çira pir tê şorê kirin? Ê tune loma tê şorê kirin. Got hewiya, ma dikê bata şorê kirin? Got di navê me de biralixiya Îslamê hewiya, ma hîro me dikê qale biralixî Îslamê bikira? Tune loma em şorê dikine. Xaskiya hebiya, me hîro şora biralixiyê nekira. Xaskiya me edebiyatê biralixiyê nekira. Nola sehabiyê Pêxember aleyhî selatu weselam em bi wê biralixiyê ya şemîş bûyana. Binêrin, kînê dilî xwe de ji dilî xwe derxin, teve wê kînê merine qebra tarî. Ew ruhê xwe yî parçebûyî rokê pêşa temîr bikin, teve wî ruhî xwe yî parçebûyî merine meydana mehşerê huzûra Rebbê alemê. Gon ji kê qeherîne se? Di dilî xwe de li hemberî misilmana qehrê ser piştê xwe mekine bar, bi teve wê qehrê merine ser mêzînê û yoxsa windikê zirarli derkevine. Ew kîna, ew qehra, ew nefreta li meydana mehşerê dikê têkevê hêla çepê ye û windikê xusar bûne xusar, semede wê berî ku em ji qebra tarî re bûne mîvan, em vê kînê deynine hêlekê. Vê qehrê deynine hêlekê, vê nefretê, vê buxizê, vî dilî ji kesî em deynine hêlekê. Qasî ji me hatiye em dila temîr bikin, qasî ji me hatiye em berê dilî misilmana re herin werin û em tu cara kêmayiyê misilmana, qusûrê misilmana, xetê misilmana li rûyî misilmana nexin, ew xetê me li rûyî misilmana nexistî. Li şopê misilmana, li dû misilmana, li ba misilmanekî din jî em şorê nekin. Haşey vê cemaetê, ew misilmanê ku qurbane misilmanlixiyê win, zindiqiyê dikin, fasiqiyê dikin, li ba misilmanekî din nigî birayê xwe yê misilman dixin, em jî firsetê nedine wa zindiqana, li ba me bira nigî misilmanan nexin. Li ba me bira tirbê birayê me yê misilman nê kolandin, li teniştê me rûniştiye, tirbê filên kes di kolê ye, ê tu filan kes salê deh neqla li ser eynî sifrê rûdinin, we kevçi kiriye dest xwe, win tevê wa kevçiyana dirêje siniyekê dikin pariyeke nan dixwine. Çito tu tehemûl dikiye, li ba te rûniştiye, li nigî wî birayê te yê misilman dixêye. Em vê firsetê nedine wa cahîla. Xwedê wa cahîlana îslah bike înşellah. Û misilmanê zeve qedirgiran mîsaleke meşhûr heye. Wê mîsalê ez we re bêjim, zêde jî serê we nêşînim. Zarê we li mal hêviya we ne, dikê destê bavê xwe ramûsin ediya we bikine, Xwedê zariyê we giya sitar bike. Meseleke muhîm e. Elmuhîm, du sehabiyê Pêxember sallallahu aleyhî wesellem, Yek, Win pir zêde nas dikin. Çûk û mezina win her kes navê wî sehabî dibîsin. Navê xwe Bîlal Hebeşî ye. Peyakî hinekî reş e. Xelkê Yêmenê ye. Xelkê Hebeşîstanê ye. Yekî reş e. Sehabiyekî dehê. Navê xwe Ebû Zer El Xifarî ye. Ew jî peyakî pirî mezin e. Her du jî pire mezin in. Rehma Xwedê li her diya bê înşellah. Rokê li hinda Ke'bê. Got çi to dibêse? Însan in. Bi hev re munaqaşê dikin. Şorê xwe ber hev dikevê. Dilî xwe ji hev di dişkên. Got çi to dibêse Ebû Zer El Xifarî bi wecihê Bîlal Hebeşî va dinêrê. Ya Îbnî Eswed dibêje, Ey kurê jina reş, tu kî tu li hember min şorê dikîye? Ey kurê jina reş, diya xayê reş e, xayî reş e. Te'nê xwe bi rengî wî dikîye. Reng dayîna Xwedê ye. Ziman ayetê Xwedê ye ji Quranê ne. Heqê tu kesî tune te'na bi rengî însana bikê. Heqî tu kesî tune te'nê xwe bi zimanî însana bikê. Ziman û reng îşaretê Rebbê alemê ne. Xweda Ezze ve Celle her qewmek bi zimanekî bi rengekî çêkiriye. Lîte'arefû, semedê ku hevdu nas bikin, nêzîke hevdu biwin, ji hevdu hez bikin. Xwedê însan Ferqli ferqli çêkiriye ku em giye nolê qelemekê wiyana, zimanî me giya yek biya, rengî me giya yek biya, me dikê çi ji hev di fehm bikira, me dikê çi to qîmetê reşiyê, gewriyê, zer û sorê zaniwiya, me dikê çi to qîmetê zimana zaniwiya. Vana gî îşaretê meznahiya Rebbê Alemê Ezze we Celle ne. Ey kurê jina reş dibêjê. Dilê Bîlalê Hebeşî dişkê, cewabê nadê, tema cewabê bidê dikê dawi xerab bûye. Peyê mezin ew kesayê di wextê wextê heqaretê lê hate kirin, kani wê wê öfkê xwe daqultînê, wê qehrê xwe daqultînê. Peyê mezin ew kay di wê Pêxember aleyhîsselam û Bîlalê Hebeşî tê ba Resûlê Ekrem, Ya Resûlê Xweda, hal û mesele vayê, Ebû Zer dilê mişkênas, Ebû Zer got ey kurê jina reş, te'nê xwe bi rengê min kir. Resûlê Ekrem di qeherê ye, de'wa Pêxember aleyhîsselam çi bû? De'wa xwe de'wa dînê Îslamê bû. Îslam şemsiyeke mezin bû. Îslamê her însan dikire bin şemsiyê xwe, qeherî. Zû ji min re banê Ebû Zer el-Xifarî kin. Çûn banê kirin. Ebû Zer hat, Resûlê Ekrem dikê dersekê bide Ebû Zere. Her du destê xwe avêtine yaxê Ebû Zer, carê şinda da, carê pêşa da. Ey Eba Zer! Bîna dewra cehaletê ji te tê ye. Hîn bîna cehaletê ji te tê ye. Bîna cehaletê, bîna dewra cehaletê ji te tê ye. Te hîn kincê cehaletê li ser xwe re neşeqitandiye, ey Eba Zer, va çi halî te yê? Tu çito ummeta Muhemmedî? Tu te'nê xwe bi rengî misilmanekî dikî? Ê Eba Zer di wê bira erdê veqilişiya, ez di nav nava erdê ketama, ez hîro di bin erdê ketama, li hemberê Resûlê Ekrem, bira ez wanî rûreş newiyama. Ebû Zer li hemberê pêxemberê me vê gotinê dike. Ew kesê li ser rûyê dinyê te'nê xwe bi zimanê însana bikin, bi rengê însana bikin, li ser rûyê dinyê belkî bikin li hember Pêxember aleyhîsselam rûreş newin. Ama li meydana mehşerê Xwedê dike bane wan kê Xwedê min çêkir va zimana, min çêkir va renga, te te'nê xwe bi zimên kir, reng kir, Yanî te te'na xwe bi min kir. Li meydana mehşerê, li huzûra Xwedê dikê rûreş biwine, ew fasiqana, ew cahîlana. Xwedê me ji irqçiyan nekê. Irqçiliqe heram e. Em ê reklamê zimanê xwe nekin, rengê xwe nekin. Ku em dikê reklamekê bikin, em ê reklamê Îslamê bikin û elhemdulîllah xwediyê dînê Îslamê Xwedê ye. Îhtîyaciya Îslamê jî reklamê tune. Bira em bes yaşemîş biwin Îslamê. Ebû Zer xeta xwe fehm kir. Ê dikê çito xwe afkirin bidê? Vê carê gerek xwe afkirin bidê. Semede azana nimiya siwê Bîlal Hebeşî ku dikê ji malê xwe derkevê. Ebû Zer El Xefarî serê xwe daniye berê deriyê mala Bîlal Hebeşî. Ku Bîlal derdikevê tarî ye, ku gavê xwe radinê, nigê Bîlêl li tala gupê Ebû Zer El Xifarî rast tê. Nigê xwe da tînê ser, dinêrê goştekî germ e, hema nigê xwe kaş dikê xwe xare jêr dikê, destê xwe dirêj dikê dinêrê dev û pozê însanekî ye. Tu kî filan kes te xwe li ber deriyê min dirêj kiriye? Xêr e, derdê te çi ye? Deng tê, meh dengekî mehcûb. Dengekî hêdî, Ey birayê min î Bîlal, ez Ebû Zer im, Ebû Zer, ez hatim xwe bi te afkirin bidim. Ebû Zer te dilê min pir şikênas, ez te af nakim, kerem ke here mala xwe. Wellehî Bîlal, heya ku tu bi wan nigê xwe pê leva suretî min î gewrî nekîse, ez ê vî suretî xwe ji berê deriyê te ranakim, ez li serê vê heriyê ranakim. Pêlêke ey Bîlal pêlêke. Bîlal dinêrê ku Ebû Zer xeta xwe fehm kiriye, Temam min te av kirî rawe ser niga, heya tu pêlê nekî ez ra nawim. Pêlêke diwêjê pêlêke, ku hîro tu pêlê nekî li meydana mehşerê li cehennemê de dikê zebanî pêlêkine. Pêlêke ey Bîlal pêlêke, El ar xeyrun minen nar, Fedîkirinê li ser rûyê dinyê, şewatê arî cehennemê xêrtir e. Hîro bira ez ê fedî bikim, nefsê min têkevê bin niga. Hîro bira tu pêlêkî, ama li meydana mehşerê, li hember Xwedê bira ez ê fedî nekim. Pêlêke ey Bîlal dibêjê, Bîlal xefîf nigê xwe de tînê ser û desta dirêjê dikê radikê ser niga. Xwe teve hevdi dikin, çavê her diya jî ye şilin. Va mesela nizam ji me re tiştekî diwêjê ya ji me re tiştekî nawêjê. Ji me re pir tişta diwêjê. Hema wiqasî zêde dilê me hinek misilmana ji hevdi şikestiye ku wellehî me kesekî bavê hevdi kuştî jî tune ha. Ku we kesekî bavê hevdi kuştiye se kerem kin berî giya derkevine dervayî camiyê destê xwe medine. Qatîlê bavê xwe ya jî ku we bavê kê kuştiye se destê xwe medine dijminê xwe. Ê wellehî me kesekî bavê hev jî nekuştiye. Me kesekî nola wehşî apê Pêxember aleyhîselam Hezretî Hemza jî nekuştiye. Ê pekî va kîna çi ye? Va xeddariya çi ye? Va nefreta çi ye? Yanî meri zorê tê şorê kirine. Li gundekî binêrin camiyeke çûçike sed metreqare hîn heya nîvi tije newîye. Li gundekî du cami li teniştê hevdu çine, li herê camiyekê deh misilman nimê dikine. Va çi hal e misilmanê ezîz? Berê li ser vê nefsê xwe bêjim, li meydana mehşerê ji me kesekî rûreş biwê rûreş newêyî tune li huzûra Rebbê alemê. Em ê her kes rûreş biwine. Berî giya va camiyê li gund ê li me dawê bike. Du cami li teniştê hevdu her dijiye sêwine her dijiye yêtîmin. Xwedê nefsa me giyayî sah bike înşellah. Şor ê pir werê kirine. Pir şorê ez bikim jî hene. Niha şor basqiyê li min dikine. Ama pir zêde ez dirêj nekim. Werin semede xatirê vê ediya rojiya Remezanê ku em nikanine merhebê jî li hevdi bidin. Em nikanin li talê hevdi ku em sekinîn. Em ji hevdi re bêjin Esselamu aleykum ku em vê jî nikanine bidine se hemanî destê xwe bi hev din qe careke din li teniştê hevdi çayê ve mexwin. Bira bi qehreke mezin win nerine huzura Xwedê. Xwedê muhefaza bike ew qehra dikê bi wê ar bedenî me bişewitînê ye. Xwedê nefsa me giyayî sah bike înşellah. Zaten ê ku nikanine ew bûzê di dilî xwe de nermkirin bidin. Ez zanim ku ez niha peya bûm ê derkevine derve. Bira derkevin Xwedê tevlî şevan bê. Ama ê din înşellah li vê derê em ê bi destê xwe hev din. Sunneta Pêxember aleyhîsselam e. Em ê ediyê hevdi di mala Xwedê de pîroz û mibarek bikine înşellah. Ediya we û zarê we giya mibarek bê. Ez ê destê mezinê xwe giya radimûsim, çavê çûka radimûsim. Xwedê emrê we giya dirêj bike. Xwedê we hîn pir zêde bigeynê ediya înşellah. Û Xwedê piştê wefatê we axîreta we giya bike edî înşellah. Emanete Xwedê bin. Bimînin xêr û xweşiyê de destê Xwedê li ser we be înşellah. Ve eqûlî qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azîm.